Encumena Rêveber a Rêveberiya Sivîl a Minbicê bi dirûşma Bi ruhê 15 Tebaxê em ê azadiya Rêber Apo pêk bînin semînerek li dar xist. Endamên Rêveberiya Sivîl a Demokrat a Minbic û gundewarên wê Şêx û Rûspiyên eşîran, nûnerên rêxistinên civaka sivîl, Encumena Jin, Encumena Leşkerî ya Minbic û nûnerên partiyên siyasî beşdarî semînerê bûn. Tê de hate gotin, rizgarkirina Minbic ji aliyê Encumena Leşkerî ya Minbic û Qesedê ve Bingeha xweş pêngava 15 Tebaxê digire. Her wiha hate gotin, pêngava 15 Tebaxê guhertinên nû bi xwe re anîn û rêya azadiyê nîşanî gelan da. Em salvegera rizgarkirina Minbicê li gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê û yê Minbicê bi taybet pîroz dikin. Di vê rojê de gel ji çeteyên DAIŞ'ê rizgar bûn. Van çeteyan sûcên herî xirab û hovane pêk dianîn. Bi saya fedakariya keç û xortên me û hêzên me yên leşkerî, Minbic ji çeteyên DAIŞ'ê rizgar bû.